borîn ji buhara min li ser gul û beybûnan timî berf û baran e tuyê kengî bibiya min min jî divê wekî gelan xemlateyî ji sê rengan bihişta min sînga te yar ez qurban tu nebûna te birîna kûr e yar westiyam ji xeyalan dihesidim yara gelan radmîşim çar aliyan ez gorî bê te nabe jiyan Vah vah. penaberim li çolan bûme kevoka gefçilî dewsadara şewitî bê kes û stixwar ez ne ezim bêyî te ka min helbêske bi nexşên çar alî zîna zêdan nabe bêyî memê alan